hatin. Xwe civîna ma yeke piştî kongrê meclisê di nîzam daxiliyê me de her di heyva carekê civîna meclisa Rêveberiya Xweser tête çêkirin û rapora desteya rêveber tê de tête xwendin. Bes ji ber rewşa heyê rewşa întîxaba Hinekê paş ket bû sê heyv yanî heval da zanibin yanî mesela di vê derê de bû rewşa heyî rê neda ma em civînê çêbikin. Yanî ji niha û paş çawa jî biba heta ji me bê em ê di wextê wê de civînê dina çêkirin. Heval ez bawer im behra bi tir jî hatîne bes beriya her tiştî jî em hevala dawet kin deqîqeke rêzgirtinê ji bo rihê şehîd. Şehîd ronaya rêya me ne şehîd namirin. Kerem kin. Em derbasî mijara xwe civînê bibin. Mijara siyasî piştî rapor hate xwendin. Min dixwazin mijara siyasî, wed'ê heyî ê Iraqê, wed'ê em bêjin derdorê ma, Sûriya ye, Tirkiya ye, Îran e, pîlanê di Emrîka ne, ez dibêjim ev mijarê di wisa em bêjin wed'ê siyasî ye am û him ê daxilî nav me jî ê Şingal em bêjin taybetê Iraqê dêvarî mala Reîswizara hatiye qesifandin. Em di vî alî de bigrine dest wed'ê am ê siyasî, em ê mafê axaftinê dine hevala, hevalê bixwaze rewşa siyasî, wed'ê siyasî binirxîne, em mafê axaftinê dine hevala. Şingal her yek bi dest xwe ve bînê û wisa dewletiya. Nuha her yek ji aliyê xwe ve divê hinek hinekî Şingal weka Ew bike bi dest xwe ve bîne yan hêzeke xwe li vê derê de qewî bike. Em karin çi bikin hêza Şingal wê Şingal ê te wê ê te qewîkirin. Em li ser vê bifikirin wek nêrîna xwe ez bijim em bija em karibin li Şingal de çi bikin da em karibin dîsanê hêza xwe heka texêre kete derdorên me jî em karibin hêza xwe li vê derê de qewîtir bikin. Tiştê niha Şingar re divê em tifaqa xwe hî mêser bikin. Em karibin ê niha ne me re jî em karibin hinekî girêdayê xwe bikin. Em ê ev ev weka dibêje siwalin em em ji yekû do bikin em ji xwe bikin. Li serî de em kêfxweş bûn civînayekê a meclisê Piştî kongreyê çêbûye em pîrozî dikin û muşkilê heke li Iraqê û Sûriyê de li Yemen, Lîbya, li Efrîqya de ê heke çê dibin Libnan de ev delîlê wê ne heke ev muşkile vî şêwazê rêvebirinê nikarin bêne helkirin û tiştê herî berbiçav jî ê heke alem hemû da fikirandin ê heke kir wisa Bêbaweriyek li hemberî vê desthilatdariyê çêbibe. Li wextê êrîşê serê serê Kaniyê Girê Spî li wextê êrîşê ê di Efrînê de û herî talî derketina Amerîka ji ji Efxanistan bû. Alem êdî tir nikare bihariya xwe vê desthilatdariyê bînê. Wextê heke tiştek bikeve berjewendiyê vê de, wextê heke dextek bîte elîkirin karê miletekî mesela rehet ji mirinê re berde. Mesela hesab bikin niha ji Êzdiya re çi dixwazin? Ji Êzdiya re dibêjin temam Sedam salê 75 de hûn hûn hetanekî 2003 ji salê 80 de hûn birêve birin. Ji xwe berî berî heke Sedam bête ser hukm jî sulta destê wî de bû. Hiqûqekî Êzdiya nehate dayîn ê mileta bi şiklekî am. Li Iraqê de hiqûqê wan teqrîben meselî weke yanî diktatorekî meselî weke yek û do bû her kesî re. Her her seriyê bilind bû birî. Nedigot evî mesela neteweka Şîiya evî Sunniye evî Êzdiya evî Kurd e. Seriyê heke bilind bû birî. Piştî wê ji 2003 heta nêkî 2014 PDK Êzdî birêve birin. Ne têra yekî Êzdî Banî Xwedê bike heke ne ne bi gotina wan ba. Qed înfîcarê Til Ezêr û Sîbayê êt heke 20 û hinek şexsê heke heke li Mûsilê kuştîn Êzdî hemû wisa kirine dora wan kira weke sûrekê û deriyekî bi tenê li ba xwe vekir heke karibin Êzdî ticaretê û emaltiyê wan. Ji wan re bikin û dengê Êzdiya jî ji wan re biçin. Yanî ew însanê deh û duwanzdeh ji mala wî ketîne destê DAIŞ'ê bi sebeba qedepê niho di bin ala wan de ye û hineka jê wê rojê menaqişe jî dikir li nava xwedê de çûkê wan de yanî teeyîd bû li gel Mihemed Xelîl û xêr û xêr. Yanî niho jî em dibêjin sed perlemantarî weke Mihemed haware hemû bine perleman nikarin bêne Şingalê. Bes ka me hesabekî dî jî xwestiba li alî dî re me hinekî zelalbûnê di Şingalê safî kiribane. Yanî di vî aliyê dîtî re çi menaqişe Şingal li ser vî wezî ye. Heger ev întîxabat pêk hatin bernamecî diwelî ye ev ev karê Iraqê ye. Teqsîm şîî sinî kurdî wê çêbe. Iraq jî wê keva întîxabeke nû de ji beramberî hil tabihê Îqlîm Kurdistan bin ya tabihê ê mihafizeke tabihê Şingalê bin Êzîdiya bin. Yanî ke hûn nikaribin miletê xwe bi çi şiklî vegêrin vegêrin. Em jî serî de xêrhatina we dikin û ev civîna di meha Meclisa Xweseriya Şingalê em tê de hadir bûn weke jin. Em jî me miletê xwe kêfxweş dî. Ji ber întixab jî hinekî moralê wan ketibû. Moralê wan vê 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 kombûnê vê kombûna hatî çêkirin hinekî çêbû, fikrê wan hinekî vebû û em ti cara dest danaynin. Em li întixaba bi ser neketin, em her bi ser diketîne. Însanê dilsozê axa xwe be, dilsozê şehîdê xwe be, dilsozê Hê Tawisî Melek bel vê axê de herî bi serî ketiye. Însanê qirêj ê rûreş ê bi silta xwe bi ser bikeve ew ne serketine jî û ew ne destketinin jî ew her bi nitketî. Berxwedaniya jin li hemû dere berxwedaniya jin heye bes mafê jinê nîne. Mafê jinê ne bi tenê nê bi êzidiyan nê bi kurdan nê bi ereban nê bi ewropa li hemû dinyayê mafê jinê nîne tê binpêkirin. Bes li her derê jî jin Serrast e. Jin aşîtiyê dixwaze, jin wekheviyê dixwaze, jin bindestiyê naxwaze û tiştê ney ra jî qebûl nake û jin her wê bi ser jî bikeve û tiştê ji me bête xwestin weke jin em jî kê şingala xwe re, şehîdê xwe re, ji axa xwe re, ji ola xwe re em hêkin û şixulê me yê berdewam e her karekî ke em me mêtac bûn em hêkin. Perwerda belkî fikrê wî ne hew çendî digiha hemû tiştê ke serketinê û em serketinê ji hemû miletê xwe yê Êzidî re dixwazin û silavê xwe ji vir hetanekî bi çiyayê azad ji wan gerîla re ew ê ke berxwedaniyê dikin û ew ê xwe sîngê xwe dine dijmin û xwe bi dijmin ve teqînin em silavê xwe jê re sînin serketinê jê re dixwazin. Spas ji vê derfeta we daye me re. Bi xêrhatina we dikin û rêz û silav ji hemû temaşevanê we re. Piştî kongra meclisê yanî lazim bû her di heyva meclisa rêveberiya xweser a Şingalê kom bibê pîlanê xwe deyne nîqaşê xwe bike li warê rêxistinî de warê siyasî de çi bête kirin. Ji ber Li wê wextî de êrîş pêş ketin. Deh hevalên me şehîd bûn serî de hevalê Seîd ji bo bîranîna wan jî em bi rêzdarî bîr tînin. Deh hevalê heke şehîd ketin xêr û merasîmê wan heke çêbûn salvegera fermanê bû 15 tebaxê salvegera Koço a komkujiya Koço bû şehadeta Mam Zekî bû bîranîna awî. Hate çêkirin. Piştî wê em ketin merheleke hilbijartina de derfetê me nebûne wisa meclis kom bibê. Ev cara yekê piştî kongrê meclisa meclisa xweseriyê kom bibê. Nîqaşê aliyê siyasî de li aliyê rêxistinî de planê heke deyne pîşa xwe, plansaziyê heke çê bikin. Li ser hinek xala bête sekinandin navxweyî de û derve de plansaziyeke wisa bête derxistin. Piştî civînê hetanekî niha nebûye biryar ji ber aliyê pêşniyara hîş maya. Nizanim îhtîmalekî daxuyaniyek jî bête bête dayîn. Ji ber van êrîşê heke çêbûbûn, ber van hevalê heke şehîd ketîne, gelek meseleyê xeter heyne, rewşa Iraqê tevlîheviya heke çêbûye, şerê heke ji ber hilbijartina û netîce hilbijartina ê heke tête kirin, hewldanê dextê li ser li ser Şingalê Êzdiyê heke ji derveyne venegerêne ser axa xwe em karin çi bikin ji vegera van re. Keçê di Êzdiya ê dike destê DAIŞ'ê de hetanekî nuha ev zarokê destê DAIŞ'ê de li navxweyî de li ser sîstem ser nîdamê xwe ê rêveberiya xwe ser em karin çi bikin dewre bêne dewrê tewîye bêne pîşê xistin ev endamê heke nû tevlî bûne pî re nîqaşek bête kirin li ser van esasa wê Plansaziyekê wê derkeve û piştî civînê derbasî pratîkê bibe. Bi wedî wextê heke ev îtîfaq çêbûyî û hate elankirin û ji aliyê navnetewî jî de pîrozî lê hate kirin bêyî heke ji xelkê Şingalê bête pirsîn ka tevlî vê îtîfaqê pêkanîna wê dibin nabin. Geleka wisa fîhm kiribû û wisa kêfxweşiya xwe jî ew dikirin ji wan wê hema pêk ê. Lê pîlanê ê heke ser Şingalê taybet ev tifaqa nehê cotmehê pêk nayê. Êzdî qebûl nakin, em qebûl nakin. Hêzeke heke dev ji me berdayî û em hêlayîn li destê ê DAIŞ de rixmê heke yanze sala xêra êzdiyat xwarin. Êzdî wisa bê parastin hêla nû teslîmî DAIŞ'ê kirin. Em careke dîtir wan hêza weke rêvebirina wan, weke Kurdistan heke nêzîk bibin îhtirama re Êzdiya bikin hingê ew tiştekî dîtir. Êzdî bi çawa wan re dayîn û standin bikin ev tiştekî dî ye lê ew tifaq pêk nayê. Di nêvan derfeta divê Êzdî li aliyê rêxistinî de baş bi kar bînin, xwe rêxistin bikin, têkiliyê xwe pîş bêxin. Netîceyê di întîxaba de ji derveyî Şingal yanî Bexda û ew Rewşa wan ne weke Êzdiya ye. Êzdî nîvê Êzdiya li kempê Başûrê Kurdistanê ye û dextê hegelser heyî êd xelkê ne wisa ne xelkê malê xwe de bûn û hikûmet ew in. Li Parlemanê Iraqê de ew bûn, li dewletê de ew bûn. Heke vê dewletê bi rê ve bibin ew bûn. Çawa sextekarî hatiye kirin, çawa fen li wan hatine kirin, çawa hîl li wan hatine kirin em tedexilî van tiştan nabin. Lê netîce heke ser Şingalê û careke dîtir îradeyeke ji derve ser Şingalê ferz kirin em ti awayî qebûl nakin vê xeterî heyne îhtîmalê mişkilê mezin çêbibin heyne êzdî ne weke berê ne em hetanekî astekî karin parastina xwe bikin heke em bijîn têrê dike hetanekî vê derê ne belkî ciyê xwe negrê lê hîç xurtkirina wê YBŞ, YJŞ, Asayîşa Êzdîxan, dam dezgehê rêveberiya xwe ser meclis û sazî muesesatê dibê xurtkirin. Ev li planê me de ye. Heke ev bêne xurtkirin Êzdî xwe îradeya xwe, biryara xwe ew bidin xwe bi rêve bibin, leşkertiya xwe bikin, fermandariya xwe bikin. Êzdî karin vê xeteriyê ser xwe bidin alî.